Yanî em ke însan timî difikirin û em rind zanin em gunehkar in. Em nikanin pişê Xwedê bisekinin. Her kes ji me, em em xwe muqerere dikin. Ez dibêjim karê min, fikrê min, tiştê ez vê heftê tê re derbas bîm, tiştê ez fikirîm, tiştê min kir, tiştê min got, tiştê min bîst, ez ez ne musteed im pişê Xwedê bisekinim. Şiûrek e ev û em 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 giştik konokî ne. Di peymanê kevin de, di Ehdil Qedîm de, wextê Xwedê şerîa da Mûsa, nefs vê pirs, Di hundir dilê her însanekî de hebî. Eceb Xwedê ji min rozî ye? Eceb heyatê min hewa ji min rozî ye? Tiştê ê ez dikim eceb hewa qebûl dike? Eceb Xwedê çû we? Xwedê deyn dike? Eceb sûretê gên di çû we? Eceb em kê çû pişê gên di bisekinin? Eceb li ezmên malê gên di çû we? Timî vê fikir di serê me de bî ha? Heta noko, heta noko vê pirsa ye. Eceb Xwedê bi çi rêk difikirê? Em kê çû gên di bi rozîkirin bidin? Ko em mêkin, ko em rojî bigirin, ko em emel salhe bikin, ko em herin cem cîrana, em hane, em kê bi Çi bikin em Xwedê bi rozîkirin bidin û timî di hindir dilê me de ferroxek pir mezin heye. Eceb ji min rozî ye. Ji Mûsa do bigir, ji Îbrahîm do bigir, ji Nûh do bigir, ji pêxember Eşe'ya do bigir, ji Hizqiyal do bigir pir pêxember hatin timî mizgîniyê gêndiyo. Ji milet ro Xwedê baro dibêjê we xêre şorê min şikand. Hicê milet çi ye? We'd em kê sibo şorê Xwedê biîşin bes paşê çi bî? Paşê çi bî? Paşê vê pêxember mir, Xwedê pêxember din şand, vê pêxember mir, vê pêxember din şand, vê pêxember mir. Em hatin gihîştin Sifir Zekerî. Sozê Xwedê, we'dê Xwedê ji şerîetê giştekî, mefhûmê şerîetê gî di peymanê kevin de, ino şerîet înîk e ji te re, nînîk, hinek dibên înîk, hinek dibên nînîk, bes elmuhim nînîk. Wextê tu dixwînê, wextê tu dixwînê, tu dibêjê kî konê şûrê Xwedê biîşê? Kî konê vê şûr tehmil bike? Yanê canê min tişt dixwaze, Xwedê tişt din ji min dixwaze. Û şerîetê honokî îsbat kir hoqo sor. Dibêjê Mesîh hat, xwe kir qurban, manê her kesik bi wî îman ke û hewo xelas bê. Paş dibêjê lînenel tebenî. Tu zanî lînenel tebenî manê tu konê wê bibêjê ez lowim ji Xwedê re, ez qîz im. Ji Xwedê re. Heger tu bixwînê ayet 6 dibêje, Summe bîme ennekum ebna arsalallah ruh ibnihi ila qulubikum sarixan ya eba el ab iz lestu ba'd abdan bel ibnan we in kuntu ibnan fewaris lillah bil mesih Yesu. Fewaris lillah. Ortox her kesik di binî şerîetê de ebd e. Heger eşxasên derveyê kinîseyê dibîsin em dibêjin em qiçikê Xwedê ne. Dibê estexfirullah ezîm estexfirullah ezîm. Em çi xweş em ebdê Xwedê ne ha. Her kesik di binî şerîetê de her kesik hîn dixwaze bi karê xwe her kesik dixwaze bi quwetê xwe ji Xwedê ve nêzîkî bê ebd e. Bes Mesîh hat ser selîb xwe kir qurban manê hewîya ku ecer çêke ji her kesekî bi wî îman ke. Dibêje ortox ez ne ebd im, ortox ez low im ji Xwedê re. Û ortox tu muqerene ke ferq mabênê ebd û low ji Xwedê re çi ye. Ji ber wê Yuhenna ji me re xeber dê, dibêje Mesîh me dî, ne kesî ji me re xeber do, me dî, me mejdê gênde dî, dibêje memlû ni'me û heq. Wîn zanine hebe Mesîh bi çi memlû bî. Sifetê ser Mesîh hatiye yozikirin, memlû ni'me û heq. Yanî vê şexsiyet tiji bî ji ni'met û tiji bî ji heq. Ji ber wê em ji Mesîh fey nakin le'nî em dibê Mesîh qidwê me ye. Memlû ni'me û heq. Wîn zanin xelkê vê ni'me û heq di ku derê de dî? Di heyatê Mesîh de. Di şûrêgên de de û di mucîzetêgên de de û di hezkirinêgên de de. Ez dixwazim anokî ayetê 28 de terkîz kê dibêje Xwedê kesek Xwedê nediye. Allah lem yerahu ehed. Tu zanî qat yanî qet'an. Dibêje El ibn el wahîd elezî fî hedn el ab huwe xeber. Okey? Bes miro terkîz ke ser vê ayet. Kes Xwedê bi çavo diye tune ye. Illa peyvê Xwedê ê ebedî ê ezelî ê ji ezmên hotî dibêje wî ji me re Xwedê aşkere kir. Wî ji me re Xwedê bêli kir. Mesîh hat ser vê erdê rûçkê Xwedê li me man. Sûretê Xwedê li me man. Zanin wextê ez Mesîh difikirim, eger kes min re dibêje tu pê Mesîh ketê, kes min re dibêje tu heyatê xwe teslîm Mesîh kiriye, ez dixwazim cewabê te jî, hel kes wekî Mesîh heye? Hel kes teşbîh Mesîh dibe? Hel kesik wek wî heye? Hel kesik teşbîh wî dibe? No, qeta. Êxir ayet, êxir ayet, ez dixwazim ez bibêjim, di ayetê 26 de dibê, Ve mîn mil'ihî nehnu, ve mîn mil'ihî nehnu, her kesekî îman. îman kir, her kesekî heyatê xwe teslîm kir. Wa min mil'î nehnu cemî'an exezna ni'me fewqa ni'me. Tu zanî? Min mil'îhî yanî ne bi qetora, ne bi çilpik. Min mil'îhî exezna ni'me fewqa ni'me. Yanî ê ê şerîetê nikonî bikiro, ê eman nikonî min do, ê hezkirin nikonî min do, ê selam nikonî min do. Mesîh rû bi rû dide min ni'me fewqa ni'me. Ne bi qetora ê çavo no bi bi ke'niyê. Yanî ni'me fewqa ni'me yanî ke'nîko mustemir, ni'metiko mustemir. Rû bi rû. Hûn zanin ehebba heta no ku heger gi tiştê hîştiye em li viderê kom bibin bi hevdû re manê tiştekî teng e. Ne ne manê li enî em rind in manê ni'metê wî. Hûn zanin terceme kir. Hûn zanin ehebba hîro dorê kinîsê dorê kinîsê di wextê me no ku do fî mil'i zemen no ku do dorê kinîsê dorê qîzit Xwedê dorit qiçkit Xwedê çi bikin? Mesîh oşkera bikin ji alemê re. Alem nikanin Yesû bi çavo bibînin. Bes hûn zanin kanin kê bînin? Kanin qiçkê Yesû bibînin. Û li pîşê qiçkê Yesû di rêk hene. Ya ê xelkê wînin cem Yesû ya ê xelkê bi tavşandin bidin ji Yesû. Û tiştik heye, xelk li me dinirê çi dibînê? Memlû ni'me û heq, lê xelk wextê me dibînê rêkê xwe ji me diğeyrînê.